girê da Rojê xwe da binê Ran ezmana reş girê da. Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 22 ê Gulanê 2024 çarşem li Brukselê saet 9 li Amedê de guhdarên hêja min nûçeyên saet 10 pêşkêş bikin dem dem azadiyê rêvela bûye. Xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî tecrîd û disiplînê cezayên disiplînê ku dewleta Tirk a dagirker da Rêber Apo şermezar kirin. Dewleta Tirk a dagirker cezayên disiplînê yên li dijî Rêber Apo ku birîn ku parêzer û malbat heta şeş mehê din nikaribin Rêber Apo bibînin. Ji 25 Adara 2021 ve jî tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Li Dêra Zorê li hemberî tecrîd û cezayê disiplînê yên dane Rêber Apo çalakî pêk hat. Endama Komîteya Perwerdeyê ya Kombûna Jinan a Zenûbiyê ya Kantona Dêra Zorê Sîham Silêman got, Rêber Apo ji ber tevayê gelên azadîxwaz têdikoşe û wî banga azadiya jinan kir. Rûxmê hemû zehmetiyên ji 25 salan ve li dijî Rêber Apo li Îmralê tê ferzkirin jî hîna dewleta Tirk sûcên xwe dewam dike. Ev kiryarekî nerewa ye. Divê dewleta Tirk van kiryarên derqanûnî û bihaneyên ku biriya wan rê li ber hevdîtina Rêber Apo parêzer û malbatê re digire rawestîne. Em tevgerê jinan bang dikin tecrîta li dijî Rêbertî bi dawî bibe. Bi saya Rêbertî herêm hatin rizgarkirin. Welatiyê bi navê Omer El Elî jî got, Em xelkê Dêrazorê bang dikin tecrîta li ser Rêbertî bi dawî bibe û bi fîzîkî azad be. Rêber Apo yekane kes e fikrê neteweyê demokratîk nîşanî me da, destek da xwişk û biratiyê gelan û jiyana hevbeş. Divê dewleta Tirk dan û standinekî wiha bi Rêbertî re neke. Çalakî din jî li Reqa bi pêşengê ciwanên şoreşger pêk hat. Meclisa Meşa li qada agirkujiyê dest pê kir. Heta navenda ciwanan dewam kir. Hevseroka Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûrî ya Reqayê Lutfiye Hesen daxuyanî xwend. Di daxuyanî de hate gotin, Em weke Tevgera Ciwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Ciwan a Reqayê soz didin Rêber Apo heta pêkanîna azadiyê fîzîkî ya Rêberê xwe û gihandina fikrên wî yên azad ji bo tevahiya gelan ranewestin. Bi heman armancê li Minbicê jî bi pêşengiya Tevgera Ciwanên Şoreşger meş pêk hat. Ji bilî Tevgera Ciwanan, partiyên siyasî, meclîsên sivîl, endamên Rêveberiya Xweser û Desteya Ciwan û Wezîsê jî amade bûn. Di çalakî de hate gotin, îro xelkê Kantona Minbicê li hemberî kiryarên li ser Rêber Apo serî hildidin. Fikrê Rêbertî em ji teror, desthilatdarî û kapîtalîzmê xilas kirin. Em cezayên dewleta Tirk a dagirker ên dane Rêber Apo şermezar dikin. Bi têkoşîn û berxwedanê em ê dîwarê Îmraliyê hilweşînin, bi fikrê Rêber Apo em ê azadiya wî ya fîzîkî pêk bînin, xwe ji bo wî feda bikin. Belê xelkê Mexmûrê jî li dijî tecrîda li Îmraliyê meşiyan. Şênên Wargeha Penaberan a Şehîd Rûsem Cûdî Mexmûrê li dijî tecrîdê meş li dar xistin. Girse Li ber saziya malbatê şehîdan ev kom bû, heta ber avahiya Neteweyên Yekbûyî ya li Mexmûrê meşiyan û daxuyaniyek dan. Hevseroka Meclisa Gel a Wargehê Filîz Budak axivî bal kişand ser tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo got, 26 sal in Rêbertî û îradeya me bi tecrîdek mutleq re rû bi rû ye. Bi vê tecrîdê gelê Kurd ji polîtîka îmha û înkarê re tê derbaskirin. Sê sal in bi tu şêwazî agahî ji Rêbertiya me nayê girtin. Herî dawî jî di bîstê Gulanê de ji bo şeş mehan qedexeya hevdîtina bo parêzeran re hate dayîn. Bi van pêkanînên xwe difikirin ku wê karibin gelê Kurd ji Rêbertiyê xurt bikin û wê karibin pêşî li belavbûna fikrê Rêbertiyê bigirin. Gelê Kurd bi taybet jin û ciwan û dostên Kurdan wê ji şikandina vê tecrîtê li hemberî ji bo şikandina vê tecrîtê wê têkoşînê bikin. Em soz didin ku em ê Rêbertiya xwe bi fîzîkî azad bikin û bi Rêbertiya xwe re azad bijîn. Daxuyanî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Belê em berê xwe bidin Berlînê. Li Berlînê jî ji bo Rêber Apo standa agahdarkirinê hate danîn. Stand bi pêşengiya Meclîsa Jinê ya Destan û Nav Berlîn li qada Alexanderplatzê hate danîn. Piştî stand hate danîn jî belavok hatin belavkirin û sîstema tecrîda Îmraliyê hate vegotin. Di belavokan de hate destnîşankirin ku di sê salên dawî de agahî ji Rêber Apo nayê girtin û ev tecrîd li dijî tevahî gelê Kurd e. Hêzên dewletê Berlînê jî xwestin stand bê rakirin û pankartên wêneyên Rêber Apo werin rakirin. Belê girtiyên di çalakiyan de ne dikevin ber lêpirsînê parêzer Zîlan Aydin anî ziman ku girtî çalakiyan ne tenê weke nerazîbûnek li hemberî zext û tecrîdê weke rêyek ji bo xwegihandina li rastiyê dibînin. Ji Komîsyona Girtîgehan a Komela Hiqûqnasan a ji bo Azadiyê, ÖHD, parêzer Zîlan Aydin ji ANF'ê re axivî bi bîr xist ku rejîma dîktator siyaseta darbeya heştî dike pratîkê û got, Ji bo zextê li civakê bike gavên destpêkê li girtîgehan diavêje. Tecrîdê destpêkê li Îmralî da destpêkirin. 38 meh in agahî ji Îmralê nayê girtin. Destûr nayê dayîn ku malbat, parêzer di nav de têkilî bi kesî re danin. Îmralê mînakekê taybet e û tecrîd ji wir belavî girtîgehan paşê jî derbasî nava civakê dikin. Parêzer Zîlan Aydin destnîşan kir ku girtiyên siyasî weke wezîfeyekê şoreşgerî li dijî tecrîda li Îmralê dest bi çalakî kirin û got, Grevên birçîbûna sala 2016 û nozdan di 27 mijdara 2023 de li dijî tecrîdê li bîra me ne. Mixabin civakê reaksiyonekî têrker nîşan neda. Di encama vê de jî derbasî qonaxekê cuda bû. Îro jî girtiyên siyasî biryar dan greva birçûnê derbasî qonaxekê din bikin ku hevdîtinê bi malbatên xwe re nakin, mafê xwe yê axaftina bi telefonê bikar naynin û naçin dadgehan. Rêveberiyên girtîgehan li dijî girtiyên ku tevlî çalakiyê dibin lêpirsînê dikin û cezayên dîsîplînê didine wan. Zîlan Aydin herî dawî jî got, Girtî çalakiyê tenê weke nerazîbûnek li dijî zext û tecrîdê nabînin. Girtiyên siyasî dizanin ku riya avakirina jiyanekî nû ya weke keseteke azad û xwegihandina rastiyê şikandina tecrîdê ye. Divê civak li hemberî çalakiyê girtiyan xemsar tevnegere, bibe dengê girtiyan. Belê milîsên HDBH fabrîka tekstîlê dane ber agir. Milîsên Îbrahîm Kaypakka yên HDBH li navçê Înegöl a Burseyê çalakî li dar xistin. Di daxuyanî HDBH'ê de jî ev tişt hate gotin. Heştê Gulanê li navçê Înegöl a Burseyê derdora saet şeşan me fabrîkaya tekstîlê ya li herêma Organîze Zaneyê da ber agir. Di encama şewatê de zirareke mezin li fabrîqeyê çêbû. Ev çalakiya me weke bersiva li hemberî tevgera leşkeriyê yên li dijî gerîlayên azadiyê pêk hat. Li dijî êrîşên înkar û îmhayê hemû yekîneyên me û gelê me wê însiyatîfê bigirin û li dijî navendên dijmin bikevin tevgerê. Roj roja şikandina tecrîdê, misûgerkirina azadiyê Rêber Apo û roja paqijkirina dagirkeran ji Kurdistanê ye. Belê li Bregenzê jî doza qirkirina siyasî hate protestokirin. Kurdên li bajarê Bregenz ê eyaleta Vorarlberg a Awusturya cezeyên giran ên di doza Kompasya Kobanê de dane siyasetmedarên Kurd dane siyasetmedaran bi mitîngekê şermezar kirin. Çalakiya şermezarkirinê jî bi pêşengiya Komaleya Çandê ya Sara pêk hat. Helwesta birûmet a siyasetmedaran hate silavkirin. Siyasetmedar Nîmet Amed got, Dewleta Tirk a faşîst di polîtîkên qirkirinê de israr dike. Tecrîda li Îmraliyê bingeha vê qirkirinê ye. Sê sal in bi tu awayî ji Rêber Apo agahî nayê girtin. Doza Kompasya Kobanê jî qirkirineke siyasî ye, ji tecrîdê ne qut e. Helwesta birûmet a siyasetmedaran û şoreşgeran mohra xwe li vê dozê de em wan silav dikin. Belê rojnamevan Esra Sorîndal jî got, Em ê her tim li ser tecrîdê binivîsînin. Rojnamevan Esra Sorîndal nêzî mehekê li Girtîgeha Jinan a Bakirköyê hate girtin û duh hate berdan. Rojnamevan Esra Sorîndal li ber girtîgehê ji hêla xizm û parêzeran ve hate pêşwazîkirin. Axaftinekê kin kir û wiha got, Ez ji ber nûçeyên ku min li ser tecrîd û jinan çêkir nehatim girtin. Em wekî rojnamevan mecbûr in rastiya binivîsînin. Tecrîd rastiya vî welatî ye û em ê li ser tecrîdê binivîsînin. Zextên li ser çapemeniyê ne ji niha ve ye, berê jî hebûn. Ev pêvajoyeke ku bi salan didome. Di berdewama û di dewama vê pêvajoyê de jî ez hatim girtin. Min got tecrîd rastiya vê welatî ye. Zexta li ser jinan rastiya civakên vê welatî ye. Tecrîda li Îmralê û zexta li ser jinan her dewam dike. Her kesê ku tecrîdê vedibêje rastî tecrîdê tê tê girtin. Em ê rastiyê binivîsînin, çapemeniya azad nayê bêdengkirin. Belê şehîdên meha Gulanê li Liège Belçîka hatin bibîranîn. Şehîdên meha Gulanê li bajarê Liège ê Belçîka bi merasîmekê hate bîranîn. Merasîma bîranînê li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk bi tevlîbûna Kurdistanê û dostên wan pêk hat. Piştî rêzgirtinê li ser navê Saziya Malbatê Şehîdan axaftin hate kirin. Piştre Hevserokê Kongreger Remzî Kartal axivî. Banga xwedî derketina li Şoreşa Azadiyê kir. Remzî Kartal got, Sê sal in tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Êdî dem hatiye em li her qadê çalakiyan bikin. Kêr gihaye hestî. Divê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em xebatên xwe berfireh bikin û têkoşînê geş bikin. Piştî axaftina sînevîzyona li ser şehîdên meha Gulanê hate pêşandan, Merasima bîranînê bi dirûşmeyan bi dawî bû. Belê ji bo şervanê QSD'ê Mazlûm Qamişlo konê sersaxê hate vedan şehîd Mazlûm Qamişlo ango Basil Lorans Hiso li bajaroka El Şehîl di êrîşa DAIŞ'ê li hemberî noqteya QSD'ê de birîndar bû şehîd ket. Ji bo şehîd Mazlûm Qamişlo konê sersaxê hate vedan. Şêniyên Qamişlo endamê saziya endamê saziyan, meclîsên sivîl û leşkerî tevlî merasîma sersaxiyê bûn. Piştî rêzgirtinê endamê Meclîsa Malbatê Şehîdan a Qamişlo Emer Musa axivî û got bi saya fedekarên şehîdên mîna Mazlûm û bi saya hevgirtina pêkhatên herêmê yên Kurd, Ereb û Suryan êrîş û hewldanên fitneyê têk çûn. Em mîrasa şehîdan biparêzin, ji bo azadî û Sûriya demokratîk têkoşînê bikin. Ji fermandarên Meclîsa Leşkerî ya Qamişlo Nezîr Sofî jî got, Em fedekarên şehîdan silav dikin. Ciwanên herêmê destnîşan kir ku êrîş û planên fitnê vîna gelan û ciwanan naşikînin, şehîd Basil jî mînaka vê rastiyê ye. Endama Kongra Star Samiye Xelîl jî got, Vîn û hêza ku gelê me ji felsefeyê Rêber Apo wergirtiye tu caran naşikê. Em dest ji doza xwe bernadin. Têkoşîna me wê serketinê tacîdar bike. Belê Erdoganê faşîst erka ragihandina şer û seferberiyê jî xiste destê xwe. Erdogan wê karibe şer û seferberiyê ragihîne. Ev erk berê di destê wezîran de bû, niha kete destê Erdogan. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan rêziknama rewşa şer û seferberiyê ji meriyetê rakir. Li gorî rêziknameya bi îmzê Erdogan hate weşandin, Erka şer û seferberiya di destê wezîran de bû kete destê wî û kontrola serokomariyê. Di rêzeknameyê de hate weşandin de hate gotin, Erka şer û seferberiya di destê destiya wezîran de bû, tê bikevin bin kontrola serokomariyê û ew ê vê erkê bi rê ve bibin. Belê li Qamişlo Reqayê du serçete hatin girtin. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li ser malpera xwe ya fermî daxuyaniyek da û got, Yekîneyên Tol di operasyona ewlehiyê de li bajarê Qamişlo û Reqayê du serçeteyên DAIŞ'ê girtin. Yek ji wan serçeteyan êrîşa terorîst a li Şihîlê pêk plan kiribû. Qesedê destnîşan kir ku operasyon di 15 Gulanê de li Qamişlo pêk hat û çeteyê bi navê Ehmed Mehmûd El Qurşî hate girtin navê wî yê Xod jî Ebû Muaz El Kurdî ye. Ev çete ji zû de tevlî DAIŞ'ê bûye. Cihê xwe di êrîşên terorîstî yên li piraniyê herêmên Sûriyê de girtiye. Piştî demek dirêj li Çolistanê xwe veşart û êrîşên terorîstî plan kir. Derbasî herêmên Rêveberiya Xweser bû. Êrîşa xwekuj a dawî ya li dijî noqteya hêzên Qesedê li bajarokê Şihêlê ya Rojhilatê Dêrazorê Yek ji wan êrîşan e. Qesedê got di heman rojê de di heman rojê de bi piştgirê hêzên Koalîsyona Navnetewî li Reqa operasyon pêk hat û çeteyê bi navê Ehmed Tamîr El Muhemed hate girtin. Çeteyê bi navê Tamîr jî di DAIŞ'ê de li piraniyê herêmên Sûrî cihê xwe girtiye. Lê piştî tunekirina DAIŞ'ê di aliyê erdnîgarî de dest bi xebatên ewlehiyê, komkirina agahiyan û plankirina êrîşan kiriye. Paşê jî bû serçete. Li Reqa û Dêrazorê Serçetê rast rastî çeteyan bû. Berpirsê tevayê êrîşên terorîstiyê û weke serçete li herêmê dagirkirî çete rêxistin dikirin. Qesê di herî dawî got hêzên me xebatên xwe ji bo tunekirina DAIŞ'ê didomîne û wê bi têkoşîna xwe tevayê herêman ji çeteyan rizgar bikin. Belê nûçeya me dawî jî 28 partiyan ruxsatê jî negirtine. Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûrî bîstê Gulana 2010 qanûna partiyên siyasî derxistibû û diyar kiribû ku divê hemû partiyên siyasî li gorî yasayên herêmê ruxsatên xwe bigirin. Li gorî qeydên fermî heta adara 2024 an 40 partî û rêxistinan ruxsat girtin. Ruxsat girtina partiyan ji bo ku karibin bikevin hilbijartinê ku wê sihê Gulana 2024 an de ji bo şaredariyan werin pêkanîn. Komîteya Kar û Barên Partiyên Siyasî ya Rêveberiya Xwese ji bo partiyên ku ruxsat negirtine heta sihê Gulanê dem dirêj kir. Di vê dirêjkirinê de jî sê partiyên din jî serêdan kirin û ruxsatên xwe girtin.